جدرکه نزیکی ji çekdarên yepekê ragihand ku Amerîka navbênkariyê navbera Tirkiye û Qesedê de dike û danûstandinên nerasterast navbera her du aliyan de hene. û Amerîka fişarê li ser Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dike da ku helwesta xwe derbarê herêma ewleh de nerm bike. Malpera Bas News li ser zarê ji dera xwe ragihand ku peywendiyên nezindî navbera Qesedê û hikûmeta Tirkiye bi navbênkariya Washingtonê de hene. Li hîn negiştiye asta danûstandinên zindî û rasterast. Heman malperê dazanîn ku Amerîka bi Qesedê bi her gavekê hemahingiyê bi Tirkiye re derbarê herêma ewleh de dike. Lê Qesedê damezrandina herêma ewleh bi çarenivîsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê re girê dide. Beriya ku ew daxuyînî werin belavkirin, Seroka Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê İlham Ehmed ji heman malperê re eşkere kiribû ku hebûna hêzên wan an ku Qesedê di herêma ewleh de tu pirsgirêkan ji Tirkiye re çê nake. Lê berva jî wê yekê dê Sûdê bigîne Tirkiye. Her di vê derbarê de rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK Abdullah Öcalan di vê dema dawiyê de banga Qesedê kir ku danûstandinan bi Tirkiye re bikin û tanha karvedanên cor bi cor li ser daxuyaniyên Öcalan derdikevin.